Her wekî Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed jî behsa rewşa Sûriyê kir. Wê got, Pêdiviya Sûriyê bi guhertina hişmendî û zihniyetê heye hetanî ku aştî lê serwer bibe. Di heman wextê de piştrast dike ku divê jin ne bi rengekî sembolîk tev li nava dewletê bibe. Pêdivî heye ku jin cihê xwe di biryarên siyasî de bigire. Ji ber di baweriya wê de aştiyek bê jin wê nebe aştiyeke mayînde. Îlham Ehmed destnîşan dike ku rêveberiya demkî ya ku îro li Şamê ye ew ji çareseriyê direve û piştrast dike ku navendî sersebeba van nakokî û pirsgirêkan e û nabe Sûriye tenê ji Şamê were birêvebirin. Sîstemeke bi temamî sîstemeke merkezî, sîstemeke bi zêhniyetek destlatdar, bi yek ziman, yek reng, gava ku tê rêxistinkirin, hemû çandên dinî di nava civakê de tên çewsandin, mafê wana tên binpêkirin. Evaya dibe sebebê nakokiyan, dibe sebebê şeran. Ji bo ku çareser bibe, di serî de pêwîst e ku zihniyet, eqliyet bê guhertin. Ev eqliyeta ku destûreke bingehîn mafê tevahî civaka Sûrî bihewîne, qebûl bike, nas bike, li ser vê esasî divê destûreke bingehîn a demokratîk bê avakirin. A din divê ku rêvebiriya Sûrî teşerukiyet hevbeşî tê de hebe, bê parvekirin. Yanî tenê ji merkezekî de, ji nava Şamê de tevahî cografiya Sûrî bi hemû rengên ê ku di nav civaka Sûrî de hene, çi dibe ol, çi netew, çi jin, van pirsgirêkên bingehîn nikare ji Şamê de birêve bibe. Yan jî tek bi tek zimanî, bi tek rengî nikare vê civakê birêve bibe. Ji bo viya jî ev pirsgirêkeke bingehîn e ê ku dibe sedemê tasadumê, dibe sedemê hevketinê. Sykes Picot yek ji wa sedemên sereke ê ku bû sedemê ev qasa nakokî derbikevin. Ji encamê Sykes Picot ev sîstemên dewlet-netew derket. Rejîma Baas yek ji encamê Sykes Picotê. Em dinirin dibihîsin li her deverê Rêvebiriya demkî dema ku hevdîtinan dike di nav hevdîtina de dibêje Qesedê rêvebiriya xweser ew be ew berpirsiyar yan jî ew naxwazin va diyaloga pêş bikeve. Ew bi xwe berovacî wê ye. Yanî jinê jî bi rengekî sembolîk çend jinekî têxin nava rêvebiriyê de ev têrê nake. Dibê jin di nava navendên biryara de hebe, nêrîna wê hebe, şexsiyeta wê hebe, divê îhtîramek jê re hebe. Aşîtiyek ku jin tê de tune be, ew nabe aştiyeke mayende. Kîja rojê bê wê carek dî sîleh werin bikaranîn, wê carek din kuştin çêbibin. Ji bo vê jî şert e ku jin di nava hemû navendên biryaran de hebe, nêrîna wê hebe, kesayeta hebe, îrada wê hebe. Di.